Piştî rewşa Sûriyê ya xerab ku pê derbas dibû, gelek pêdiviyên welatiyan bû cê bazirganiyê û yek ji wan pêdiviyan herî sereke derman. Nirxê wê buha bû, peydakirina wê zehmet. Gelo sedema wê çi ye û kî berpirsiyar e di ber vê pirsgirêkê de? Ji bo vê yekê ez Ronak Şêxê ez çûm hin dermanxana û min ji wer ev rapor amade kir. Merheba. Serçava. Dikare xwe ji me re bide naskirin? Celal Omar, Seydeliya Celal Qamişlo. Belê Diktor Celal, dikare ji me re bide xuyanêkirin sedema bihabûna dermana çi? Sedema bihabûna dermana ew wextê do dolar biha emla Sûrî ket ew hikûmetê carekê biha kir. Ya dua niha dibêjin û derman dirya firokare tê serê sedî dehata vêjine ser tiştê ku dirya mustewdeata re tê û tiştê dirya mustewdeata re nîne xelk ji xwe re tênê ji reqa tênin ji dêrê tênin ji xwe re bi sera hur difiroşin yanî em jî dikirin weka em dikirin em jî fêda xwe ta vêjine ser. Belê diktor gelek derman peyda nabin sedem çi ye? Sedem ev febrîkê wana dibêjin li Himsê ne li Helebê ne Şamê ne şer e. Gelek ji wana wêran bûne febrîkê dermana. Gelek jê zehmetî heye rê nîne wawerênin. Ev sedem in yanî. Ew kes in bazirgan yan em bêjin tucar tehekumê bi se'rê nakin nerxa. Ê ew ewê ku ji xwe re tênin belê ewê ku ew tênin ne dirya mistewdeata re tê ê mistewdeata serê 10% Ew kiriya tarê te vêjê ser. Bes ê goş xwer tênê weke tênê ji xwer difiroşê yanî. Ha. Belê. Û ê we ti destê we tune di bihabûna derman seydelanî bi şekil am ew si'rê bilind nakin ji cem xwe ve. Ji cem xwe ve na ez ter dibêjim yanî exlebê wê dermanê goş xwer dikirê ew si'rê dihedidêne yanî. Yanî ji ber hur dikirê ew di hur dikirê ew li gor Mesela sedî bîstê xwe tavêjê ser wilo ye yanî. Bîrin. Kes nayê we nehesibînin ser serê dermana yan wek temwînê mesela. Ê ma wextê temwîn werê muhasebê bikê ew temwîn divê biemnênê jî vî dermanê. Wextê ku tu nikarê derman biemnênê me ka tê çilo muhasebê kê yanî. Pirs di vir de ye yanî û ew temwîna ku bê muhasebê bikê gereka rêkê bibînê derman bênê bi se'reke muwehed û bi se'reke muwehed bidê seydeliya û fêda wê jî bihedidênê. Di zemanê berê de wilo bû. Ema niha wextê derman nîne û her yekî ji xwe re dikirê, ji bazirgana dikirê û ji xwe re difiroşê yanî vî rengî ye. Belê spas. Serçav. Merheba. Ehlên ya hela. Kar xwe ji me re bide naskirin. Hikmet Mişal, mendûbê şirka Unifarma li Qamişlê. Rêz Hikmet, we tu wek mendûbê dermana te dişixule. Gelo sedema bihabûna dermana çi ye di nerîna te de? Ewel çî rê qetandina rê derman diriya teyarê tê. Teyare kîlo 250 werqê sitî. Êcbarî wekî vê tekelifê deyne tavên ser derman, ser sera nîzamê. Sebeba Tehekum seydeliye hinek seydelî jî tehekum derman dikin. Hinek yanî riyê DAIŞ ma DAIŞ ritînin. Derman kemiye hindik e. Digê Qamişlê êcbarî biha dikin. Hinek derman henin peyda nabin. Ji ber çi? Evana mawadê ewelî tinen. Mawadê ewelî li mamela tinen. Ha gelek esnaf qut dibin ber ku mawadê ewelî nagên Sûrî. Nagên mamelê li Şamê. Şamê jî tinen. Ne li cem me tenê tinen. Bêtir astengiyê we çi ne hûn wek mistewda û mistewdayê dermana? Ê bi xwedê mişkile mişkile rê û kiriya teyarê. Ev bêtir. Gelo xwediyê wan febrîqeyan yan mamela ê ku ji wer dermana dişînin bi wer miteawin in yan na bi çi rengî ji wer dişînin? Xwedê ne wilo ne wak miyata naşînin ber ku kirê gelkî datînin ew jî û meşkila bişînin metar û tînin yanî ew jî serêşandin ji war çêdibin feyze ne gelkî yanî tişkî dişînin tişkî kêm. Ne ew kemiyatê mezin ji me re çînin û ne bi şekil mustemir jî ji me re çînin. Belê saet xweş. Merheba. Ehlen xan. Dikari xwe ji min re bide naskirin? Seydelî Ebdulxenî. Doktor Ebdulxenî, tu wek seydelanî dikari ji me re bide xuyanêkirin bê çima nerxê dermanan buhan? Xan wallah derman nisbê ji hemû mewada re êm ez dibînim erzan e yanî. Dermanê dextê tu bi 175 werqa dikir, tu bi 150 dikir, heta tu bi ê buha 500 jî dikir ez dibînim erzan e. Bes hek buhabûnek hebe jî sûncê rê ye. Ji ber heya digê vir gelek tehekumêt dikin. Yanî di riya DAIŞ re tê wê hinek yanî gelek hine ji xwe davêjin ser. Heya digê me. Yanî ji barî belkî tiştek buhabûn acizbûnek hebe ji milet. Hûn wek seydelanî hûn çawa nirxê derman dihedidîn yan sera wê? Xwedê xwe em bi şekil am em 20 bilmiyê davêjin ser. Te fêm kir? Îca mustewdeat ana pir bûne nema yanî ew jî her carê biko nefsa derman em carê bi sê sera ji mer tê. Ji ber wilo em dikevin îşkalata bi alemê re. Yanî biko nefsa derman ez ê du sidî bidim, ez ê bi 220 bidim, ez ê bi 190 bidim. Wê her cem bi cîranê min wê wê vê ferqê bihise. Yani wê ya mir têkeve îşkal ya bi cîranê mir têkeve îşkalê. Belê, saet xweş. Te xweş mer bidin naskirin? Fadî. Belê Prês Fadî, tu wek welatî çi gazinê te ji bihabûna nirxê dermana heye? Xwedê derman ez dihesim ne gelkî biha ne. Li gor searê gem ê xidra û ê mewada û ê tiştê din ne biha ne. Munasib in ji te re tu wek mesrûfê? Adî ne munasib in e. Peydakirina wan çawa ye? Gelek derman hene peyda nabin, hûn çawa dikin? Bedîlê wan em tînin. Ji ber yanî em sûkê digerin illa ez tişkî bedîlê wan dibînim. Baş saet xweş. Ser çava. Ser çava. Dikar xwe ji me re bide naskirin? Ez Mihemed Qamişlê. Belê Prêz Mihemed çawa hûn dermana peyda dikin? Ê wallah de peydakirina dermana pişkî zehmet bû van roja ji ber rêyê nexweşi û heya dige seydaliya û heya zehmet bûnek heye. Te derbas bûyî dermanek ji te re lazim bû peyda nebû? Bi xwedê gelek cayî derbas bûye. Hema ebsat mîsal ji wana dermanê sikerî. Yanî zehmetbûn kê li vir bînin li seydaliya ne mitwefir e. Yanî em mecbûr in em ji Kurdistanê ji me re tê. Me yanî wê neqlê mir sedifî min ji Kurdistanê wesan heya hat. Di nerîna te de nirxê dermana munasib e ji rewatibê xelkê re? Ê bi xwedê muqarenetem bi tiştê din re adî. Baş saet xweş.